Meclisa Jinan ya HDP û Tevgera Jina Azad li Diyarbekir li hember betalkirina Peymana Stenbolê xwestin meşeka girseyî darbixin lê hêzên ewlekariyê dora jinan girtin û nehîştin ku meş çêbibe. Ji her temenî jin xwestin bi pankart û afîşan bimeşin, dengê xwe bilind bikin lê polîsan dora wan girt û şertê ku dikarin tenê daxuyaniyê bidin destûrê dan. Jinan helwesta polîsan şermezar kirin. Sloganên ji bo maf û azadiya jinan bers kirin. Berdevka Meclîsa Jinan ya HDP Parlamentera Batmanê Ayşe Acar Başaran got polîsê ku hemî hêza xwe jinan asteng dike dema jin tên kuştin li meydanê xuya nakin. îro daxwaziya me got li Amedê bi bajarê li dorê jî em li hemberî vê vekişandina Peymana Îstanbulê meşkê li darxin mixabin dîsa em li hemberî şiddeta mêr rûbirûne yani îro di nav civakê de dewlet îktidar serdest desthilatdar piştgirî didin mêra û ew mêr herûme qetil dikin nava ji serê îsal heya îro not û yek jin en hindik hatine bi destê mêra hatine qetil kirin ama desthilatdar gava godavê jî ne ji bo ewlehiya jinê ne ji bo jiyana jinê her tim me teng dikin îro jî daxwazkin çawa got pergal daxwazkin me çenav çar dîwarat bihêle îro jî daxwazkin got me nav çembera xwe de bihêlin û dengê me negîjî cîkê xwe mesela tecriî em daxwazkin me ji civakê tecriît bikin îro siyaseta we ji xwe li ser vê ye em ji bo ku li hemberî vê deng bilind bikin em îro li virin ama hûn jî temaşe dikin biqê ji alî ewlehiyê psikolojik pir mezin heye nêz dibin mixabin dema got jin li hemberî tundiyê rûbirû dimînin dema got jin tên qetil kirin em va ji bo ewlehiya xwe kesî li dora xwe nabînin jin li orta cadê tên qetil kirin ama bangewazî dikin polîskê nabînin diçin ser lêdan dikin dibe em nikarin alîkarî bidin te ama ev îro ji bo ku jina asteng bikin dora me dorpêç kirin li dora me jî ne tenê li vê qadê li jin li ku sê jin hatibin civiya bin dora wa dorpêç kirin vê gel hemberî me pênc şeş jin sekin ama hemen dora wa dorpêç kirin û daxwazkin wa ji asteng bikin ama ev êrîş ev nêzîkatî nayê wê wategoyê jin paşgav bavê jin Peymana Îstanbulê destkeftîya me destkeftîk me dîrokî ye ji bo vê jî em tu carî paşgav navê jin em ê her tim jî dengê xwe bilind bikin. Parlamentera Diyarbekir Remziye Tosun jî destnîşan kir ku her rojê li Tirkiyeyê sê jin tên kuştin ku Peymana Stenbolê garantiya jiyana jinan bû jî. Nava civaka Tirkiye û Kurdistanê de rojê sê jin tê qetil kirin. Rojê sê jin tê tacîzkirin û tecawîzkirin. Lêbelê tu mav tu xwedî derketin kî li wa jina halî îktidarê da çê nabe dema derin mahkeme û dadgeha jî bi qirawat îndirma jî ew însanana ceza kî kêm distîne. Îro me jî xwest li vê derê ji ber ku Peymana Îstanbulê betal kirine li vê derê meşkî bikin li Peymana Îstanbulê xwedî derkeve gav kî pêş da gav şûnda bavê ji dîsa xwedî lê derkeve lêbelê îro we abluka dora me dît dixwazin zêde jina bifetisînin. Hêjayê bîrxistineyeke Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan bi biryarek taybet Peymana Stenbolê betal kir ku ev peyman li dijî tundiya ser jinan hatibû îmzekirin. Tirkiye dewleta pêşîn bû îmzeyê avêtibû. Lê di salê dawîn de nîqaşên ku li ser peymanê çê dibûn weka hicret jî digotin zewacê homoseksuelê dixwazin bi vê peymanê li ser gel ferz bikin. Serokê Dewletên Ewropayê jî Tirkiyeyê rexne kiribû ku ji bo ku peymanê betal kiriye. Xecî Canfaqîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.